Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina ferrûc miseheb. Em ê çêbikin ji xwe di ferrûc in. Ferrûc nayê hûrkirin. Ev ya yanî mijareke. Ferrûc nayê hûrkirin werê kamêl me re dikarê bi kar bînê. Û divê ferrûc biçûçik bê. Ferrûc heger mezin bê yanî hindirê wê nasta wê li ser wê dişewitê ji ber ferrûc tûm e yanî kamêl e nayê hûrkirin. Fe ji bo wê divê ferrûc biçûçik bê kîlo, kîlo nîvik yanî çê dibê. Eger bibê du kîlo divê bibê du qisim. Yanî divê di ortê re bê jêkirin. Ji bo çêkirina ferrûc miseheb patat jê re dibe û îsota şîne û vîvaze. Lê yek dikarê gêzera têkê, yek dikarê xirtika têkê kûse û yanî ew ya li gor daxwaz dimînî yanî xudra tu dikanê vê re têkê. Fe ji bo çêkirina ferrûcê me got em ferrûcê hûr nakin. Lê em ê ferrûcê rayêjin. Ji xwe ferrûc me şuştî paqij kirî, di ava xelê de me paqij kiribû. Ev hestiyê ku ew kezeb me kezeb tê de me jê kirî. Em ê ferrûc bînin alîkî û ca em ê kebiskin. Ev hestiyê di sîngê de dibê bê şikandin ji bo teblê xweşik têkefê nav de. Ji xwe tebla wê em ê çê bikin û em ê carek din riya we bidin. Lê berî giya divê em ferrûcê ji hevdu vekin. Ev hestiyê di sîngê de dibê bê şikênandin. Ji xwe ji bo tebla ferrûcê yanî tebla wê pir rastî qasî kevçîkî mihemera ye, qasî du kevçiya ava becana ye, zencebîl e û qirfê ye û xwê ye, bîbera hûr e, bîbera reş e û Bodra bodra bîvaza ye û kizber e û sîr û ji xwe zeyta zeytûne jî yek dikarê bi kar bînê, zeyta adî jî yek dikarê bi kar bînê. Niha ji bo çêkirina vê teblê em ê xelat bi kar bînin. Yanî wekî din jî çêdibê tu dikarê di nav hevdikê û xweşik tev bidê û pê bitebilînê lê em ê xelat bi kar bînin bîme eno xelat heye. Ji xwe ji bo çêkirina wê bi qasî sê qedeha em ê avê têkin. Em ê ji xwe zeyta zeytûna bi kar bînin. Ji ber tamekî wê cuda heye. Ev bi qasî du qedeha zeyta zeytûna em ê têkin. Yani taban du qedehe biçûçik ne ê mezin. Ji xwe ferûcê me didine bi qasî du kevçî em ê xweyê têkin. Her ferûcik kevçik jê re bes e. Çêkirina vê teblê divê kizberê wê zêde bin. Kizbera hûr du kevçî jî me re dikarê têkê, eynî sisiya jî me re dikarê têkê. Ji ber di ferûcê de tama kizberî gelekî xweş e û qirfê ye qasî nîv kevçî. Em ê qirfê têkin darçîn. Qasî kevçîkî bîbera reş. Û qasî kevçîkî bîbera hûr ji ber mihemera jî heye. Ji ber ku mihemera ne tûj e em ê me bi qasî kevçîkî xistê. Û ev hêl e bi qasî nîv kevçî em ê hêl têkin. Û bodra bîvaza ew jî bi qasî kevçîkî. Û ji xwe mihemera û ava becana jî kevçîk bi di kevçiya ye em ê wê gişkî têkin. Û niha em ê sîra têkin. Ji xwe qasî du deqa xelat bişuxilê temam e. Niha em ê sênî bînin. Sîniya ku ji xwe ev xwarin di firnê de çêdibe. Sîniya ku em ê tê de ferûcê têkin firnê de em ê tê de bitebilînin jî. Em ê teblê vala ser ferûcê bikin û gilkî bê firikandin. Ji bo tebla xwe xweşik bigirê. Û taybet bin cildê ferûcê divê divê tebla wê xweşik bê. Me re karê destê xwe têkê bin cild û wê bitebilînê. Baskê wê, hêtê wê divê xweşik bê firekandin ji bo xweşik tebla xwe bibê. Em ê niha adin jî bînin. Eynî ev tebla zêde ye bes em ê pê xidra jî bitebilînin. Ji xwe jî navka firûcê em ê wê jî têkin. Niha yanî firûc xweşik Me firikand em ê wê bidin alî û dest pê bikin xidra hûr bikin. Ji xwe çêkirina ferûcê jî divê di nav teblê de yanî bimînê. Qe nebê du saeta. Hîne tu rojekê pêş de jî têkê nav teblê hîn baştir e lê wextê me tune ye em ê du saeta di nav teblê de bêlin piştre têxin firnê. Ji xwe lepkê me qirêj bûn em ê biguherin. Ji xwe niha ser tewla me jî qirêj bû em ê wê paqij bikin. Hûne ser tewlê bi tenê sînîk jî. Ji xwe niha tebla me zêde ye em ê carek din bi kar bînin ji bo xudre. Em ê niha dest pê bikin xudra hûr bikin lê xudra yanî hûrkirinek wek qisa jê re nabê. Tenê em ê dikin bikin di qet û daynin. Heger betat bê, heger bîvaz bê, çi bê. Ji xwe îsota em hûr nakin. Îsota em ê werê dayînin ser. Îsot nayê tebilandin jî ji ber îsot di firnê de zûtir çêdibe. Ne wek betat û bîvazayê. Em dikarin carek din vê teblê bi kar bînin. Ji xwe tebla me hîne jî zêde ye lê em dikarin carek din yanî têx telacê de têx beradê de carek din dikarê bi kar bînî. Ji xwe niha betat jî betat û bîvaz jî hazir bûne. Em ê li bendê bin heta du saeta ku hinekî tebla xwe bigire û piştre em ê devê wê bigirin û xwe têkin nav û têxin firnê de. Em ê li benda xidra û ferûcê bin heta di tebilê em ê dest pê bikin krêm tûm çê bikin. dibêjin mayonez, krem tûm nizan. Welhasil ji xwe em ê bi qasî du kevçiya niha ji xwe krem tûm bi nişe û mast û sîr û zeyta adî ne zeyta zeytûna zeyta adî çêdibe û terîqa ku wê din jî heye bi bi mast û spîka hêkê û sîr û dîsa zeyta adî çêdibe em ê vê carê bi nişê çêbikin niha bi qasî sê kevçiya em ê nişê Bihelînin di avê de. Ji ber nişê me re nikanê têkê ava germ, ava cemidî gerek bê helandin û bê kelandin. Ji ber nişê yekser dibê wek kitle bi ava germ. Fe ji bo wê em ê bi ava cemidî bihelînin û piştre bikelînin. Niha bi qasî qedehekê jî em ê ava adî têkin. û em ê ava nişê vala ser bikin. Em ê dayînin ser agir nihayê bi kelê. Ji xwe divê her bê tevdan. Ji ber me got nişe yekser divê wek kitle çê divê. Divê her bê tevdan heta dikelê. Û çêkirina nişê yanî ber xwe nadê. Şixulê du deqa li ser agir bê hew çê dibê. Çawa kelî dicemidê. Ji xwe niha eger nişê dest pê kir û keliya gerek em agirê wê hê dikin. Û yanî herikandina wê serî bê zû bê ji ber divê wek kutle. Ji bo wê em ê gelkî biherkîn. Ji xwe niha nişê çêbû tirîbûna wê gerek wa bê û em ê niha li bendê bin şixulê di sê deqa gerek sar bibe. Eger sar nebe em nikarin bi kar bînin. Em ê niha li bendê bin heta hinikî sar bibe û piştre em ê krêm tûm çêkin. Ji xwe niha şixulê pênc deqa ma em li benda nişemen hinekî sar bû. Em ê dest pê bikin krêm tom çê bikin. Em ê niha mast têkin. Yanî nişe û mast divê bi qasî hev dibê. Hinekî nişe ji mast zêdetir bê tişt nabê. Niha bi qasî nîv kevçî em ê xweyê têkin. Û sîr jî li gor daxwaze niha viya serîk sîr e. Em ê devê wê bigirin û em ê xelat bişuxilînin û hêdî hêdî em ê zeytê berdinê. Tamam niha krêm tûm hazir bû lê krêm tûm divê em têkin beradê. Divê bicemidê. Yanî wextê tu nih çê dikê tu dibînê hinekî rana bes wextê ket telacê de dicemidê. Fe ji bo wê em ê têkin telacê ê hinekî bicemidê. Em ê naka wê têkin telacê û dest pê bikin ferûcê çêkin. Ji xwe beriya ku em ferûcê dest pê bikin xidra têkin nav da em ê firnê pêxin. Firne ji xwe li ser herareta sêsidî em ê daynin û li ser ji xwe nû deqe ye û ser û bin wê pêketî bê. Heger firne meraha wê hebê wîn baştir e. Ji xwe a firna me meraha wê tune. Firne ê niha pêketî bê lê nû deqe têrê nake. Şixulê saet û nîvikê ev ferûc dibê di firnê de bimîne lê saetekê wê ser wê girtî bê em ê niha wê qesdîr daynin ser. Saetekê wê ser girtî bê, şixulê nîv saetê jî em ê ser wê vekin ji bo sor bibe. Em ê nika dest pê bikin xudre daynin. Ji xwe lepka me ew ya qirêj bû em ê biguharin. Niha em ê ser wê destpêkê bi wereqzivdê bigirin. Û em ê piştra jî bi we re qezdîr bigirin. Silûfe ne qezdîr e. Divê devê wê xweşik bê girtin ji bo buxara wê dernekeve ji ber av nakevê de buxara ku ji ferûcê derkeve pê ferûcê çêkê yanî wê pê biste wê. Em ê niha têkin firnê. Wê destpêkê li refa binî bê yanî ne herî herî binî lê ê li refa binî bê û piştre em ê daynin jor. Û ji xwe me got şixulê saet û nîvikê ferûcê di firnê de bimînê ser û bin pêketî û em ê li bendê bin heta çêdibê. Ji xwe niha şixulê saetekê çêbû ferûc di firnê de ye em ê niha lê binirin divê em wê qezdîrê ser wê vekin û şixulê nîv saetê em ê dîsa di firnê de bêlim ji bo sor bibe. Em ê niha wê bînin. Lê ji xwe beriya ku em carek din têxin firnê de me gotibû em ê îsota daynin ser. Ji ber îsot ew qasa dêmiş nabê zû çêdibê ji bo wê em ê îsota bereng daynin ser. Yanî şixulê nîv saetê di firnê de bimînê bes. Em ê niha ser vekirî bêlin ji ber him av tê de heye. Ji bo buxara wê derkefê ava wê jî biçikê û ji bo wecihê wê jî sor bibê. Em ê niha carek din têkin û şixulê nîv saetê em ê li bendê bin heta çê bibê. Ji xwe niha em ê li bendê bin heta çê bibê lê heta çê bibê em ê dest pê bikin salatê hûr bikin. Em ê di ber re salatê çêkin. Ji xwe ji bo çêkirina salatê jî salatê xiyara û bacana em ê çêkin. Ji bo çêkirina salatê jî xiyar û bacan û bîvaz e û tebila wê lêmon diziye û bîbera hûr e û xwê ye û nene û zata ji xwe zeyta zeytûna em ê bi kar bînin. Em ê destpêkê bîvaz hûr kin. Em ê silateyê nikir sûr kin. Jixwe niha selata xilas bî lê selateyê em niha nikarin bitebidînin. Ji ber heger xwayê û lêmûn dizî ket nav xidra da wê didebilînê ji bo wê em niha yanî tebla wê nakinê heta xwarina me çêdibe piştre em ê dest pê bikin wê biteblîn. Ji xwe niha selate me gotibû em natebilînin em ê niha dest pê bikin selatê bitebilînin lê beriya em selatê bitebilînin divê em firnê vemirînin ji ber niha xwarin hazir bûye. Em ê devê firnê hinekî vekin ji bo bêhna wê derkefê û em kanibin rajînê de. Em ê niha dest pê bikin salatê bitebilînin. Yanî ji bo salatê me gotibû biharatê wê çi jê re divê. Qasî kevçîk xwe yê em ê têkin yanî kevçîkî ne tije. Pişra heger kêm bê me re dikarê têkê. Û kevçîk bîbera hûr. Û kevçîk nane û lêmûn dizî nîv kevçî û ribik jî ne nîvî pişra me re dikanê heger kêm bê me re dikarê têkê û zeyta zeytûna em ê bi kar bînin qasî di kevçiya. Niha em ê wê vala bikin. Û ji xwe salatê em dikarin bi leymûnê jî bixemilînin. Ji xwe niha krêm tûm jî hazir e. Me xistibû telacê de hinekî cemidî. Ew jî hazir e. Em ê niha xwarina xwe bînin. Û ji xwe niha ferûca me hazir e û efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.